ناوبرا 15 و 22 نیسانê wek hefteya geştyariyê tê qebûl kirin û her wiha wek vekirina serdema geştyariyê jî tê pênasekirin. Bi vê boneyê li Qesra Cemîl Paşaya navdar a nav Sûrê de jî ji aliya akademisyen û xwendekarên beşa geştyarî û gastronomiyê ya Zankoya Dicleyê ve çalakiyek hat li derxistin. Di çalakiyê de xwendekar û akademisyenên Zankoya Dicleyê li hewşa Qesra Cemîl Paşa hatin cem hev û li hewşê hem govenda Diyarbekirê gerandin û hem jî lîstika bi navê Horon a herêma Behra Reş lêîstin. Akademisyenên Zankoya Dicleyê dan zanîn ku armanca wan ew e hemû beşên geştyariyê de Diyarbekirê bidin danasîn. Diyarbakır'ın kültürünü مخواست چاند و گووندا دیاربکری لگل لیستیکین هریمین جور به جور بینن جمهف آرمانجا ما اوه کو دیاربکر ببه دکا پیشاندانا چاندان. Diyarbakır navenda seygoşeya zêrîn ya Mezopotamyayê. Ev yek Diyarbakirê dike warekî taybet. Niha li cîhanê geştyariya çandî pêş dikeve. û Diyarbakır bo vê yekê navendeke dewlemend e. 2020 yılında Diyarbakır'ın 4 tane coğrafi işareti varken Di sala 2020 de ji aliyê gastronomî ve çar remzên erdningariyê yên Diyarbekirê hebûn. Niha ew yek bûye sî û 24 jî di dorê danê. Diyarbakır bi hemû cûreyên geştyariyê pêş dikeve. Çalakiyek din a hewşa Qesra Zêrzevanê de hatî li darxistin jî pêşangeha wêneyên keleha Zêrzevanê bû ku xebatkarên keleha Zêrzevanê di wê baweriyê dene ku dê keleha Zêrzevanê sûdek mezin bide geştyariya Diyarbekir. Tarihiyle bütünleştirmek aynı. Kolyardan sa di xebatên kolîna keleha Zêrzevanê de cih digre Fatma Durma dibêje wêne jî rêbazek bi bandor e bo kêşana geştyaran. Zerzevan'ın kalesine gelip de Li vê derê çil wêne hene. Me ev wêne jî nava wêneyên wênekêşên profesyonel ên kuçûne Zêrzevanê neqandine. Wêne bi bandorin. Kesên ku tenê vê derê lê neçûne Zêrzevanê piştî wan wêneyan dixwazin Zêrzevanê jî bibînin. Îsal biryare ku wekî çalakiyên di Qesra Cemîl Paşa de hatî li darxistin, gelek çalakiyên din ên çandî û hunerî di avahiyên dîrokiyên Diyarbekirê de werin li darxistin. Da ku bi wesîleya çand û hunerê danasîna avahiyên dîrokiyên Diyarbekirê jî were kirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.